ئامادەکردن جوتیار گولی وەزان سڵاف لە تە بن سڵاف لم بن ji bo civakekê taze û nî durust bikein divêt cewazî li nav me da nemînîn. Silav li te bin, silav li min bin, silav li hewe bin, silav li me bin, silav li wî bin yê silav diket, silav li wî bin yê silav neket. Erê tu dizanî bû silametîş me tirevî, erê tu dizanî bûçî nexweşî behra me ne, çunkî em civakekê tirsinûkîn. Belê, çunkî em civakekê tirsinûkîn. Dibît peyvên min gelek ji hewe têşînît û nevyayne. Belê dê bêjim çunkî em civakekîn heşt sikalê nakein. Em civakekîn dijîn di nav jiyana cewaziyê da. Em civakekîn dijîn di nav jiyana cewaziyê da. Çi civaknînin di nav me da cewazî hebît, îlla cewazî di rûyê direwîniyê da bît. Çunkî cewaziya rengî me têşînît, cewaziya wêneyî me têşînît, cewaziya hezrî me têşînît, cewaziya ayînî me têşînît, heta cewaziya regezî me têşînît. Boç, çunkî em civakekê tirsinûkîn, çunkî em civakekê tirsinûkîn. Bizanin hemî xeletî neştinem, ne ji me ye, ji nav me ye, çunkî ji me ye. Çunkî civakekîn bêaqilîn ji layê aqilî ve, werin ev ez bi cewaziya rengê xwe, bi cewaziya zimanê xwe, bi cewaziya ayîn û hizra xwe, werin min pênase bikin çi kesim min çi divêt berev çi armanc ve diçim û bizanin ez ji çi kesekî natirsim, çunkî ez ji hewe me û hîn ji min in. Pêlin rewşenbîrî belav bikin di nav me da bêkê masî û cewaziya rewiştî. Çunkî em civakekîn boşahiya rewşenbîriyê li nav me da heye û em xwedibînîn rewşenbîr. Çunkî em xwedibînîn rewşenbîr. Ez bi kîratiya bîreka ava kîr dibêjim em civakekê tirsinûkîn, çunke dijîn di nav jiyaneka cewaziyê da. Em dijîn di nav jiyaneka cewaziyê da. Belê bizanin em hemî kurên civakekî ne heş dûbarê û teqlîdê dikein. Heş dûbarê û teqlîdê dikein, çunkî em cewaziya mirovatiyê li dev me heye, cewaziyê li navbera çînên hejar, çînên zengîn, çînên desthilatdar û bêdesthilat dikein. Boşî em hemî kurê civakekî ne. Divêt bijîn bê cewazî, bi yeksanî çawa Rabbil Alemîn baranê dibarînît, bi yeksanî û bê cewazî serfeqî û serzengînî. Pêlin da jiyan berdewam bît bê cewazî. Ne cewaziya rengî ne ezmanî, ne ayînî û ne rengî, ne hezrî û ne wêneyî nav me da nemînîn. Belê nabît, çunkî em civakekê tirsinûkîn, çunkî em civakekê tirsinûkîn.